Li Bakurê Rojavayê Sûriyê tevgera Tirkiye leşkerî zêde bûye. Hevdemê vekşana wê ji bingeha Mûrek hebûna xwe li deverên din zêde dike. Rojnameya Reuters ragihand ku Tirkiye dest bi vekşanê ji xala leşkeriya li Mûrek li parzgeha Hemayê kiriye. Herwiha beriya çend rojan jî rawingeha Sûriya mafên mirovan dabûzanîn ku hêzên Tirkiye xwe ji bo vekşanê ji Mûrek û Şêrmegar li başûrê Rojavayê Hemayê amade dike. Herwiha ji her yek ji Sirman, Tiltoqan, Tirnebê, Merdîx, Meerhetet û xalek li Rojhilatê Seraqib dike. Rawangehê balkişan serweyekê jî ku ew li gorî rêkeftina Rûsî Tirkî tên û hin agahî hene ku ji xalên li derdora Helebê yên dibin destê rejîmê jî vekşe. Herdehman derbarê de û li gorî rawangeha navborî ku hêzên Tirkiye karwaneke leşkerî ji 15 alav û barhilgir pêk dihat ku alavên leşkerî û lojîstîk li xwe digire, ji dergehê Keferlosîn li Bakurê Idlibê derbasî Idlibê kir û piştre berê xwedan xalên xwe yên çavdêrî li deverê. Herwiha hejmara alavên leşkerî yên Tirkiyê ji destpêka ragihandina agirbestê û taneha gihîştiye 7280 alavên leşkerî ku derbasî deverê bûne.